Mehmet Aydın, Doğru Haber. 4 Yahya û bajarê zindî. Mescida Aqsa û 4 Yahyayê me yên evîndarên Qudsê hene. 2 Yahya di rêya Xwedê de xwe kirin qurban. 2 Yahya jî di vê rê de bûnin can. Yê ewil di dawiya umrê Hezretî Zekeriya de wek mizgînî jê re hatiye dayîn. Navê wî ji aliyê Xwedê ve hatiye dayîn û tê meneya jîn yanê kesê dijî, kesê zindî, yanî Hezretî Yahyayê. Di Qur'anê de wiha tê wesifandin: Ruhê paqij, Xwedî şefqet, kesê ku li hember dê û bavê xwe asî nabe, kesê nezordar, bi hemû hêza xwe bi kitêbê digire û xwe lê dipêçe û kesên ji qencane. Cenabê Pêxemberê me wiha dibêje: Ji benî Adem muheqqiq her kesî xeta û guneh kiriye yan jî meyla wî li ser vê yekê bûye. Lê kurê Yahyayê ku kurê Zekeriya xeynî vê yekê ye. Yahya Pêxember şehîd kurê şehîd e û Yahyayên din jî weka tefsîra vînavîne, yanî kesên zindî û dijîn, kesên nemirinin, kesên bi mirinê pir dibin û kesên di dew û doza Qudsê de bûnin yek û bûnin weka perçînê, kesên ji bo Eqsayê di vê oxirê de canê xwe danin. Yek ji van Yahyayan ên ku li pey Hezretî Yahya çûye Yahya Eyyaş e, qomandarê Hafiz û mühendisê Qudsê. Şehîdê zindî yê ku şev û roja xwe, eql û fikrê xwe û her tiştê xwe di rêya Qudsê û Eqsayê de daye. Peyva Eyyaş di erebî de tê meneya kesê pir dijî, jiyana xwe didomîne, yanî him weka navê xwe, him jî weka paşnavê xwe gelek dijî. Him wê li ba Xwedê bi nîmetê şehadetê, him di dil û qelbê mü'minan de û him jî di dilê kesên ku di hedefa wan de Qudsa azad heye wê bijî. Yahyayê me din mesûlê Xezê yê Hamasê, rêberê Netirs û wêrek Yahya Sînwar e. Qehreman û mêrxasê ku Siyonîstan bêxew dihêle û berdêl dane serserê wî. Xeze wî vedişêre, ew Xezê di dil û qelbê xwe de hildikire. 22 salan di zindanên îşxalê de ma û di qat û meydanên cîhadê de mücadelê dide. Sekin û helwesta wî xof û tirs kiriye dilê Siyonîst, emperyalîst û hemû çeteyan. Cesaret û wêrekiyê dike dilê mü'minan. Qerardar e, Xwedî ezm e û her tim mizgîniya serfiraziyê dide û tu tawîzê jî nade. Bi vê rewş, sekin û helwesta xwe wê ew her tim bibe Yahya yanî kesê zindî û dijî. Yahyayê me din jî Yahya Serî, qomandarê ezîz ê Yemenê. Qomandarê ku destê dijminê ku dirêjî birayên wî bûye jê dikeye. Weka birûskê û bayekî sar e ku li zimanên bûne çolek bêdeng diherike. Belê, peyam û mesajên vî gellî û qomandarî li ser navê Xezeyê dengê herî bilind e. Mesafe jî ji bo wan astengî û seta herî mezin e. Lê xwe li behane û hincetan nagirin. Xwedî mücadeleyek wisan e ku wiha dibêjin: Operasyonên me eşkere ne û xetên wê yên sor tune ne. Ev helwest û tewra Yemena ku Xwedî hikmet wê ji teref ümmetê ve tu carî neyê ji bîr kirin. Ev mîrasa ku ji Hezretî Yahya ji me re maye, helbet wê neyê heder kirin. Yahya û bajarên wan Quds û Xeze her tim zindî ne, dijîn û berxwedan e. Ji bo Xeze, Eqsa, Quds û ümmetê zindî û ihya bikin, wê xwe feda bikin. Divê em jî bi beden û ruh nemirin û mîna miriyan nemînin, hîsseyek me jî ji zindiyan be. Em heya, edeb, hikmet, izzet, şecaet û uxuwetê yanî biratiyê ciwan bigirin. Ji zarok û ciwanên xwe re behsa Yahyayan bikin, em wan bê Yahya mezin nekin, da ku bibin zindî, bibin jiyan û kesên din jî zindî bikin, heyat û jiyanê bidin bajarên Îslamê. Ji hemû Yahyayên ku zindî dikin û zindî dihêlin re. Roja ew hatiye dinyayê, roja ew ê bimre û roja ku ew ê ji gorê bê vejandin, selam li ser wî be.